میتوسا اگات خدای مونه خدا. Di baweriyên Yevnaniyên berê de ew Xweda ye ku bereketê dixe axê û jiyana bajarê. Bi Yewnanî agat ho di wateya baş û daemon jî di wateya reh an jî em ê bêjin giyanê de ye. Nivîskarekî Yevnanek kevin gotiye ku ew di şeklê mirovekî ku di destekî wî de qedeha şerabê û di destê din de jî simbila genîmî heye xwe nîşanî mirovan dide. Di mîtolojiya Yevnanî de gelek caran wa hatiye fikirîn ku Agatho daemonê di şeklê mar de ye û wekî sembola bereketê hatiye dîtin.